Li gundê Şêxaniye bajarokê Payîzavayê Anku Gulpınara Wanê di 28 Gulanê da bi hinceta hilberîna mermerî 25 govên gundiyan ji aliyê leşkeran ve hatibû rûxandin. Bertekên li hember xerabkirina govan û êrişa leşkerên ya dijî gundiyan berdewam dikin û ji bo piştevaniya gundiyan saziyên sivîl di nava Hewldanê de ne. Herî dawî Vakfa Mafên Mirovan ya Tirkiyê TİEV, Yekîtiya Doktorên Tirk TTB, Sendîkaya Ketkarên Sexlemiyê SES û Komeleya Jîngeha Wanê çev der serdana gundê Şêxan kir û dê der heqê bûyerê da raporekê amade bike. îro em çar sazî em Wanê hatine vira gundê Şêxan çavderiyê bikin. Me gundiyara jî xeberda em cevgundiya jî sekînin epê. Gundê daxwaziya wan ev e ku vira naxwazin hem aliyê tenduristî de hem aliyê şert mercê wana da naxwazin vira mermer ocayî were çêkirinê. Qaymakamtiya bajarokê Payîzavayê di daxuyaniya xwe ya nivîskî de êrişa leşkeran parastibû û gotibû ku cihê ku hilberîna mermerî tê kirin erdê dewletê ye. Lê rûnişvan vê yekê qebûl nakin û dibêjin ku ev der bêrga gundî ye û erdê wan in. Nexê bê tapî nîne cihê xerabî merayê gundiye cihê gundiye yê babkalê me roja hatine ve gundê da vê rojê ev guva çêbîne. Ev guva ne çêkirine. Cihê gundê xwe jî tapîlî ye. Mal hemî jî tapîlî ne. Ji aliyê karbidestan ve hilberîna mermerî bi rapora nirxandina hewrdora ser jîngehê çetê hatiye erêkirin. Lê cîgerê Serokê Çevderê Bazî Aslan dibêje ku hilberîna mermerî dijî rêzîknameya rapora çetê ye. Yani göreyi rapora çetê işte bêjîtin ew cihê ku me wêran kire 3 kilometre ji gundê dûr e ama mixabin ew cihê ku govê xerab kire ev axirê xerab kire ve ne nava gundê de ne yani çi qeder dûr bîtin 150 metre ji gundê dûr e. Rûnişvanê bi navê Hadî Yücel ku gova wî jî hatiye xirabkirin wiha bangewaziya raya giştî kir. Daxwaziya me ev e em gazî miletê xwe yê Wanê yê devdorê xwe hemiya dikin govê me xira kirine em meqdûr kirine bên haykaya me bikin em goh xwe sarakine ser pêya. Daxwaziya me ev e em peyşanin bazê me maye derve heywanê me maye derve em meqdûr bîne em hez dikin bi tümê doranê me destekê dene me em govê xwe dise ava bikin. Gundê Şêxan heftê malbatan pêk têt û hezaran ajalên wan hene û kar û barê wan jî ser sewalkariyê ve ye. Piştî govên wan hatine xirabkirin nehe sewalên wan dervene. Gundiyên vê derê alîkarî dixwazin ku ji bo careyî din govên wan bêne avakirin û hilberîna mermerî were sekinandin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.